Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Jîhana mijara xeleka bernameya me îro ragihandina destûrî di navbera jîwara siyasî û zagonî de. Wekî ku tê tezanîn di sêzdehê meha Avdarê de Serokê Sûriyeyê Demkî Ehmed Şerع li ser ragihandina destûrî emze kir. Jixwe wekî ku tê tezanîn ev ragihandina destûrî bû cihê gengeşê di navbera gelê Sûriyê de li ser asta gelê Sûriyê bi tevayî û bi taybet jî di nava gelê Kurd û rewşa wî siyasî de. Jixwe ev mijara hanêkê wê di bin sîwana vê sernavê de em ê gengeşe bikin mêvanê xwe re. Mêvanê me jî mamoste û parêzer Hesen Bisto. Mamoste gelek dilxweş im beşdariya te di vê xelekê de. Ehl û sala ez jî kêfxweş im hatina me vê dikê. Mamoste Mihemed Elî û hem jî mamoste Behram gelekî dilxweş im beşdariya te jî hevalê me parêzer kirin. Spas ji bo te jî û ji bo hemû xebatkarê Televîzyona we spas dikim ji vê derfeta we dayî me. Ser çawa mamoste. Em ê ji cem mamoste Hesen min dest pê bikim. Mamoste ji xwe mijar bi rastî jî belkî bêhtir girêdayî bi aliyê zagonî ve wekî ku tê dizanî ew ragihanda destûrî di vê qonaxê de û di vê rewşê de wisa hat ragihandin û belav bû û bû cihê gengeşê. Lê em bibêjin di aliyê xwe zagonî de em bibêjin. Çi pêwistî hebû, pêwistiya vê ragihanda destûrî hebû û çi gereke bibêjin pêngavên zagonî hatibane avêtin da bi şêwazekî wisa spehî û xweş û bê ku xalina herî giring hebûn di hundirûyê destûrî de ku guherî ketibane de. Ew bi xwe yanî ragihandina destûrî giringiya wê kengî tê dema destûrek destûr li welatekî hildiweşe ew radibe di zerfetê şoreşa de di wextê înqîlabata de wexta ev tiştê destûr namîne. Tê pêwîstkirin û ragihandinek destûrî yanî em karin bêjin destûrek demkî. Wê çaxê pêwîst e ji bona çi komek ew tiştnê di rêxistina siyasî de a dewletê a civakî a olî yanî di heme aliyê civakê de ji bo valabûnek bêjin siyasî çênebe ji bona valabûna siyasî çênebe Di vir de ev mesele demkî ye. Ji bo vî hewî ragihandina destûrî pêwîst e. Ema ji bo ragihandina ag li dewleta Sûrî herî giring ku pêşî hatman avêtin gelo. Tamam. Ema ji bo ragihandina destûrî a gel Sûrî elam bû ji qibel wek dibêjin serokê demkî Ehmed Şerع bi rastî li vê dekê bû ciyê gelek dan û stendinê û nexweşiyê li wê dekê esbabnî gelek esbab hebûn. Esbabên di destpêka berî elana destûrî berî ragihandina destûrî û esbabên piştî ragihandin hat damezrand. Yanî ê berî wê ragihandina destûrî meselê komîtak hîwarî çêdibe a dan û stendinê ev haya ev kesaya ev ev komîte dibê heme rengê civatê tê de bin ji bo civat bi netîcê razî bê lê ev tişt çênebû. Piştî wê kongirê netewî ê Sûrî ê hîwarê yanî nav lê kirin ê dan û stendinê ew jî çêbû ew jî rengê civatê kesayetê civatê heger ji alî ji alî netewa de bê ji alî nehiyê medenî de bê ji alî hemî beşê civakê tê de nehat xuyakirin yanî reng yek reng hat û çilo Yani êk êk hat xwestin ji qibelê ji qibelê evê komîtê hat wekî dinê kes nikarî ji bo vî hewî yani gelek pirsgirêkê wê çêbûn. Bin netîcê ev ragihandina destûrî hat li gor meqasa ew qiyasa ew pîvana cebhakê pîvana alîkî tenê yanî pîvana. Kirasê Ehmed Şer'e tenê. Ji bo vî wî bi yekreng hat ji ji vî alî de yanî nerazîbûn çêbû. A du da di piştî ragihandin elan bû a destûrî û milet giş nerî binûdê wê, feqeratê wê, mewadê wê dîtin, nerazîbûn hîn xurttir bû û mestir bû. Ji ber ku çilo ragihandin gelek şaştî tê de hebûn û xwestin şaştîk ji aliyê tevahî û aliyê civakî, aliyê civatê ê civakî û û û û yanî çilo pirrengiya vê civakê binpê kir, binpê kir û aliyê ez ezî û yekane tenê bi ser xist dibin dibin navê dibin navê û kesê Kesê zane yanî wek dibêjin û Xwedî giravî kesê teknoqrat bin kesê ku Erê temam yanî kesê û ew bû yanî bi erebî dibêjin kesê û îhtîmal ser mebdeê kefa ê zanebûnê. Ê bi rastî ser mebdeê çilo wek mersela derket û ser mebdeê taetê. Yanî yekî ji ser bê erê erê tamam yekî ji ser nebê na ge nebê na ti yî ema ge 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 ji mir go na û ضد rabû na. Jêr re. Belê. Mamosta em ê careke dî zêl te vegerim em ê piştî ji xwe berî ragha piştî piştî lihevkirina navbera General Mezlûm Ebdê û Serokê Demkî ê Sûriyê Ehmed Şera Lihevkirinek, peymanek hate îmzekirin û piş paşê ne ragihandina destûrî çêbû. Em ê hênkî ser vê mijarê jî biaxivin. Lê me her ca mamosta Behram, mamosta bij nede Muhammed Elî ya bij Behram. Belê mamosta. Anha ji aliyê siyasî ve mamosta. Ana mamosta Hesen weke dibêjê deriyê ji deriyê zagonî ve derbasî mijarê bû ku çawa gereke çêbûbana û çi pêngav gereke hatibana avêtin. Lê di aliyê siyasî de wekî ku em dizanin li civaka Sûrî jiwariyek siyasî têr û zengîn e. Ji aliyê siyasî ve gereke çi pêngav hatibin avêtin de ev ragihanda destûrî wisa cihê razîbûna civaka Sûrî bana û her wisa jî di aliyê xwe yê zagonî de jî cihê xwe girtiba. Wek tê zanîn di hemû welata de û li cîhanê tevayî de wek mamoste Hesen jî anî ziman gihilweşandina destûrekî çê dibe şûna wê. Bes di esas de destûr bi xwe zagona siyasî ye. Li derdorê wê zagona siyasî hemû hebûnê civakî xwe têk dibîne û li ser wî esasî jî Hebûnê civakî û hem hebûnê siyasî jî. Siyasî xwe têk dibîne û gorî wê zagonê xwe esas digire û jiyana xwe li ser ava dike. Belê. Em li a hatiye ragihandin a Sûriye weke heger em navê şoreşê lê bikin Şoreşeke bi heq û êş û zehmetî û xwîn û miletê Sûrî pir bedêl dan, xwîneke pir giran hate dayîn, pir şerê kesê tunderew hate kirin. Bi taybet jî herema me. Em lê dinerin avakirina vî destûrî, Lê ew bi xwe bi gora radestkirina desthilatê li Şamê bi xwe ne bi vî awayî bû. Wek hat xuyakirin heta ku şirovekarê siyasî jî dibin û divê radestkirin bû navbera. Yanî pêwîst bû, pêwîst bû beriya vê ew ê ev elan hemû reng û deng û û pêkhatiyê Sûrî di nav xwe de bibaya biba dengê wan, biba rengê wan, biba temsîlkirina ji aliyê civakî ve. Ev ji ha na ji aliyê siyasî ve ez dibêjim. Ji aliyê siyasî ve pêwîst bû ev elan di nav xwe de bi heq û hiqûqê heq û hiqûqê hemû rengê Pêkhatiyê miletê Sûrî di nav xwe de pêk anîbaya. Ji xwe destpêkê de gereka di lijna destûrî de hebe. Zanî ha. Ha. Heger. Heger rast hatiba gav avêtin berî elanê divê divê him ewa ewa mamoste jî bi anî ziman ew hîwara a got dan û stendina a got navê netew netewiya Sûrî lê kirin ne rast e. Divê hemû pêkhatiyê miletê Sûrî li hev. Yani weke dibêjî gereke nûner tê de hebana. Mamoste cara jî ew bi xwe carna jî dema ku Gengeşe bû re tê kirin ev ji xwe komîteya destûrî wisa bergeriyê di ber xwe dikin dibêjin dibê belkî sed partî heye. Em ê hemû kin lejna destûrî de. Yani ew weke dibêjê gerek wê çi wê çawa nûnerê xwe danî bana. Yani wê bana ela weke dibêjê kutel siyasî ye bana weke dibêjê grûpên siyasî û ji grûpî nûnerekî xwe derxistbana û Ana wek tê zanîn em di Rojhilata Navîn de bi taybet giştî de û di dinyayê jî de hemen hemen ew alî tê pêş her miletek an jî her netewek her cemaetek yanî komek çi netew be çi kom be çi aliyê dînî be ya aliyê qewmî be ya aliyê esenî be Mumesilê wan siyasî hene. Belê. Ev mumesilê siyasî bi bê bê unertiya gelê xwe karin wê unertiyê li li mihafilê wilo ciyê xwe bigire û temsîla xwestekê miletê xwe bike. Tiştê li Sûrî çêbû ev çênebûye. Çi bû? Yek alî, yek deng, ji yek reng elana destûrî weke car di eyne sîstema berê xerabtir. Yanî wek dibêjin em ji em ji destûrekî tek reng û tek deng û tek ziman û tek alî me helweşand, şûna wî me yekî din wek wî û jê paşverûtir û jê tundtir me ava kir. Ji ber di nav xwe jî dibêjî şer. Belkî a a din belkî bêhna weke dibêjî. Wek dibê hinek aliyê çepbûnê tê de bû. Ew sîstema medenî, sîstema sivîlî jî belkî bêhna jî. Ji aliyê siyasî de ev tê tune û cay. Gotin em em şerîa Musulmana jî esas ji xwe re digirin. Ev jî hemû tiştê din e fiqh îslamî em hemû tiştê din jî weke nav xwe de. Rastî jî mamoste ana mesela fiqh îslamî ez ên hat ter jî mamoste Hesen jî. Yani ana bibêjin û dema got bi fiqh îslamî gerotê bigih vegerê kijan feqî. Bin bin Teymiye yan hindin Ibn Teymiye ê ku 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 rêbaza tundrewiyê jî û û jepêlên radîkal li ser asta Rojhilata Navîn. Esasê wê ew e. Esayê dibêjin dixwazin car de bi şêwakî dewleta Emewiya a li ser tundê û li ser sulta a a a a a got bercewendiyê xwe esas bigirin hemû nav mileta nav xwe de bihelînin tenê rengekî û dengekî û sîstemeke xwe ava bikin hemû kesê nav xwe de. Wek tê zanîn Sûriye Sûriye dewleteke an jî miletekî pirreng e. Belê. Pirreng e. Rast. Bi bi di aliyê qewmî jî de û aliyê dînî jî de. Alî alî siyasî ve netewî û hem jî aliyê hemû derê de. Ev ten reng ev deng û ev rengana ev elana destûrî ji binî di temsîla wê nake û ne têr dike û ne bercewendiyê wan pêk tîne û ev ev elana destûrî Miletê me dixin nava metirsîn a, dixin nava dixin nava ku her kes li xwe bizîvire, li xwe bizîvire û û ne dûrê ev elan heger bi guhertin tê çênebe ew ê Sûrî merhelek din wê di nav şerekî bê sedemek ku ku şerekî navxweyî jî. Belê. Mamoste zî careke dî wer bate hema vê weka dibêjî gotina dawî min ji bîr nekin em ê hinekî dî berferehtir bes ji bo mamoste Hesen em gelekî nexir. Mamoste bi rastî ji xwe dema ku lihevkirin çêbû di navbera General Mazlûm Ebdî û Serokê Sûrî ê demkî peyman çêbû hinek xalên giring hebû di aliyê bêjin hebûna Kurda di aliyê navê ta navê dewletê bi xwe jî dewle Sûriyê danîbû. Lê piştî hinekê bi heftiyekê ragihanda destûrî belav bû. Tiştekî wisa pirs tê kirin timî wek cada Kurdî a Sûriyê bo çi em bêjin ev peymana ha sebebê çi bûn em bêjin sedemê çi bûn ku ev ev peymana ha di ber çavan re nehate kirin û hin ji wan xelan di hindurê destûrê de nedanî. Ji xwe ji ber ku ragihandina destûrî piştî. vê tîfaqê çêbû hemkî bû cihê mijarê û cihê lêpirsînê. Lê wexta em derin guhdar dikin li berdevkê komîta a a ev ragihandina destûrî çêkir ew bi xwe jî nizamnavî mijbîra kirî berê qadî bû jî û basî bû jî. Ew bi xwe dibêje yanî ez dixwazim bi erebî bi debit gotina wî bêjim ji hevala re. Ew dibê çi ferteeyna ala al-ibqa'i ala ma huwa aleyh ولم نكن مخولين ولم نجري حوارا وطنيا ولم يكن لدينا الوقت الوقت و بû yanî wext jî cem wî tune bû ew dibêjim ji bo wan bi kurdiyê jî bêjin. Yani dibêje em em ne mixwel bûne Ev dibê wek ême ne destê xwe de wexta me bûne. hat ev ragihana destûrî danî me me em me dî inu hemû tiştî em wek berê bihêlin yani. Yani Hemû tiştî wek berê wisa bihêlin. divê ana divê gotina xwe de wisa dê xuya kirin xuya ya weke fermandariyekê ferman jê re hatiye weke emrek jê re hatiye. Tamam tamam. Tê wisa Ew bike. ew dibê me dît Di xistiyê xwe bes ne stî wî de yî. Dibê me dî inu hemû tiştî wek wê bihêlin û em tiştek dest me tune bû jî. Dibê em ne muxewel bûn. Û hat de dibê me tê danûstendin jî nekir yanî te hîwar jî nekir. Ji bo vî ewî yanî ew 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 dibi şahid li ser xwe inu ev ragihandina destûrî ti bingeha Bingeha wek gelerî tê tune bû, bingeha şe'bî tê tune bû, a civakî tê tune bû bi hemû rengê xwe. Ji bo vî ewî yanî tiştî din jî meselen nû çima ev ragihandina destûrî bû cihê mijarê? Ragihandina destûrî wek me got destûra demkî ye. Belê. Di vê dekê de ev ragihandina destûrî ne muxewelê û were. Xuya bike rengê dewletê yanî rengê dewletê Weke bi erebî ne selahiyetê wê ye. Ne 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 selahiyetê wê ye eva ya rengê dewletê be heger ger rengê desthilatdariyê bê heger şiklê Pergala pergala sîstema dewletê bi xwe bê weke dewletek merkezî bê şiklê seroktiyê ka nîzam riyasî berlemanî ev esasen Çi jê lazim e? Ev destûrê ê daimî ew muxewelê ji ber ku tê diriya diriya tewafiqê de û diriya tedî hinek carna yanî di dem nade ew di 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 welat na dibê di ciya ciyê ji bo hilbijartina. Na ême em dibêjin Sûrî welatê pir netew di di rengê tewafiqê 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 de. Ne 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 biryar nêstandin bi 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 gelekbûnê yani bêjî bi ekseriyê yani. Na na yani tiştin hene. Ana cara mamoste Hesen cara ji bo temaşevan jî bêhtir tê bikin. Cara jî dibê dibê mewad fewq destûriyê bi erebî yani mewadin hene di ser destûrê re. Evin. Ev e mebesta te ew e. Ev e ser destûrê re bi. Wextanî ti ser asasê hilbijartinê ti derbî şiklê dewletê wê timî kesê pir û netewa pir wê dewletê bik a xwe û wê şiklê merkezî ji xwe re bînî cî bînî û ê dinê jî wê giş dûrî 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 maf û hiqûqê xwe siyasî û îctîmaî û civakî bin. Ji bo vîya wî em yanî karin bêjin û di nefsa demê de jî vê ragihandina destûrî tiştnî lazim lazim qal kiribaya nekir. Wek çawa a herî muhim û Yani hey e hey a a a a a a çilo a seroktiyê hey ak riyasî ne reîsek yekane hey ak riyasî ji bo vê dema belê ana divê demê bi xwe de ne şaştiye ne gereka heyek riyasî hebane. Tamam ez dibêjim û di demê di demê demê demkî de wexta dewlet û destûr hildiweşi û ragihandina destûrî dibê hey ak riyasî Hukum bikiraya. A dinê lazim xuya bike aliya çilo yanî çilo destûra a daimî. Wê çilo werî danîn. Çilo bê danîn. Heta niha nehatiye danîn. Alî ev ê yanî ji mehamê ê. ragihandina destûrî a esasî a demkî. Gereka rêbazekê deyne. Xuya bike rêbazekê deyne ji bona nû çilo destûrê daimî komîta wê çilo bê danîn, ev komîte bijartinê bê, ev komîte ser esasê tewafiqê bê. Yanî a muhim ino ev komîta bê danîn ji qibelê civatê bê danîn. Yanî piştî wê tu tê mewad nîdinê yanî belkî te dî. Mamosta em ê ewna ew weke dibêje ew mijarek bi serê xwe lê hema re mamosta niha tişt dixwaze tiştekî îdafe bike tu bêjî. Ez ê nav pêvê xwe re. Tamam. Baş e mamosta. Niha ev ragihandina destûrî di baweriya te de wisa mirov dihisê ku ew bendê 18 ê di destûra Sûrî de hebû ku Hizba Be'es, Partiya Be'es ewa weke dibêjî a desthilatê ye û a nizançî ye. Te nebînî ev weke dubarekirina ji wê re bê erê rast e tê nedanîn lê ew bi xwe emeliyen di pratîkê de wisa ye. Û wek tê xuyakirin jîwariya siyasî ew heyata siyasî waqiê siyasî di hundirê Sûrî de bi qeyd û bende hatine girêdan. Destê wan kelepçe kirine weke caran em bêjin. Bi rastî bi elankirina vî destûrî ew ji elana destûr a pêk hat wek min serî jî dianî ziman yanî ev civaka Sûrî tev de milet bi bi miletê xwe û bi reng û bi dînê xwe û bi mezahibê xwe tev de qeyd kirin. Ji ber çima got tek ziman, tek dîn, tek reng, tek netew, Cumhuriyet Erebiye Sûriye. Fıkha İslamî wê şerîeta wê be. Zimanê Erebî esas e. Ev ehlankirina destûrekî bi vî rengî ne tenê qeyd dike. Xweska qeyd kirin cana me tarîx qeyda biqetîne. Berxwedanê tu qeydê xwe bişkîne. Te tu nedike ji hizba Be'es eyn dema di hizba Be'es jî digot Be'es yeqûd dewle wel mujteme zimanek esas e, netewek esas e, yek netewê, yek ziman e, em cuzek ji ji el-urûbe ne. Ev ev destûr nefsa wê îade dike û wek destpêkê jî got bi şêwakê îadet intaj Hizb Be'es yani ke fikir û bi paşverûtiyeke hê xerabtir xerabtir. Ev paşverûtiya sebga dînî jî li ser xistin hem qewmî hem dînî. Ne tenê dînî, dînî û mezhebî. Erê ha ha. Yani ev aya çi dike, ev çi dike bi rastî jî di Sûriye de wek me got pir netew e, pir ziman, pir ziman e, pir dîn e, pir esen e. Ev aya ev dest ev e'lan hemû milet xistin nav tevgerekê hem xîtaba xwe siyasî hem çalakê yani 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 çalakiya xwe siyasî hem li xwe vegerînekê çêbike her kes Pêwîst e îro ro di hundirê Sûrî de heta ew ehzabê me ê ê ê ku di hundirê Sûrî de ew ehzabê ku piştî ketina ketina sîstema dewleta Sûrî an jî nîzama Be'es ev partiyane jî divê ji nûv de li xwe vegerin xîtaba xwe çalakê çalakiyê xwe tevgera xwe dan û stendinê xwe pêwendiyê xwe eleqetê xwe. Em ê li ser jiwariya siyasî elwaqi siyasî û jiyankirina yan vejandina rewşa rewşa siyasî di civaka Sûrî de lê ez herim cem mamoste Hesen dixwazin wisa demê di navbera we de belav bikin bi şêwazekî dadwer ji ber ku em parêzer in em dixwazin bêhtir em dadweriyê bê mamoste hema te ew ket bêjî destpêka vê mijarê te dest pê kir dema te ku hinek xal xalne gelekî giring hebûn yani em bêjin ew xalê herî giring ê ku rastî jî ne li gor nerîna civaka Sûriyê bû ne li gor hêviya gelê Sûriyê bû ne li gor hêviyên jiwariya waqeyê siyasî ê Sûriyê bû ser asta tevaya Sûrî û di nav Kurda de bêhtir xalê herî giring. Dixwazin yeko yeko dijwar bêjî baş. Tiştê herî lêkolîna milet li ser çêbû û mijar li ser çêbû û lêpirsîn tê çêbû navê dewletê. Wexta navê dewletê ez bawerim yanî miletê Sûrî giş ewiliya li bende vê ragihandina destûrî bû. Adeten di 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 xalê ewil tê. Hat Cumhuriye Erebiye Sûriye. Tamam Mamoste bi rastî jî cihê cihê lê pirsîn. Erad Îtîlafa Sûrî em bêjin hikûmeta dimkî ê ku muarede bû ê ku tebê Tirkiye dabûn danîbûn Cumhuriye Sûriye ez bawer dikim. Tamam Yani ev ev tişt hebû ta di nav muarada Sûrî de inu Cumhuriye Sûriye. Tamam. Ev car kêra. Em yani qalabiya wî bikin çilo Hatin taban wek tişkî ne dirust û ne rast gotin û ji destpêka Sûrî çêbûyî navê wê Cumhuriya Erebiya Sûriyeyê. Ev tişt ne rast e. Ji ber ku Sûrî Sûrî dewletek neh çêbûyî. Yanî Sûrî piştî sala 18 1980 çêbûyî destpêka wê Brîtanya sozek bi Melek Fêsal bavê wî danîbûn Şerîf Husên Şerîf Husên danîbûn ino alî me bike ضد Osmaniya em ê ew Lorans el Arab bi hev re ne mişkile em ê em ê Sûrî bidin. Temam piştî wê wexta bi ser ketin û anîn Melek Fêsal anîn ne melek bû wê xwe danê ev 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 Sûrî danê bû melek navê kirin el memleke العربية السورية المملكة السورية العربية آها li vê dekê di binê rê îtîfaqiya Sykes-Picot hebû esasen Sûriye hiseta Fransa bû. Li vê dekê hatin wexta Fransawî hatin û û ketin Şamê û Yusuf el-Azma hat kuştin. Melek Husên ji Melek Fêsal gotin ku derkev Şamê derket bê şer û bê vir di wê wê de. Di vir de îca destûrin çêbûn eyamê dewleta Fransî ji wê çaxê de ji 18 Melek Fêsal gelekî dom nekir ez bawer. Ne ne. Yani heta ne feelî. Heta ne feelî yani şolê du meha wan bû yani du meha sê meha bû. Piştî wê îca destûrek çêbû meşrûeyê wê 1280 de bû 1930 de Çêbû navê wê el cumhur heta wê çaxê navê wê dewle Sûriye. Dewle Sûriye ne cumhuriye jî. A yani demekê di destûr navcî navê kirin Cumhuriye Sûriye û ev nav lê ma hetanî sala 1958 qala destûrê 1950 dikin destûrê 1950 ew jî xweşik ne feelî. Heta 58 Li vê dekê navê Sûrî heta wê çaxê dewla Sûrî bû û Cumhuriyet Sûriye bû. Kê hat ev ev nav lê kir û nahiyê ê qewmî ew qewmiya muqît danî Hizba Be'es wexta hat navê kir Cumhuriyet Erebiye Sûriye. Ew jî piştî hadisa înfîsalê di navbera wan Misrê de wexta. Îca hat ev ragihandina destûrî taban bi rengê xwe da ketiyê ne destûrek demkî yê. Wek wek destûrekî daîmî ye. A wan jî hat ku em dixwazin hemû tiştî bihêlin wek wek berê. Navê Cemhuriya Erebiye Sûriye. Ji bo vî hewî yanî. Ev gotina hîna wisa na nabê cihê rehetiyê ku hêvîk heye mezin ku vê navî were guhertin. Temam ev ême di nerîna min de çi kesê gi Sûrî hez bike ew ê navê wê bik Sûrî, Sûrî tenê. A her kesî. Wexta tu bê Cemhuriye Erebiye Sûriye tu hemû kesê din ê iqsa dike. Ama wexta tu navê bik Sûrî wê çi qas xweşik be û çi qas pêreng be. Bibore hinekî wisa ji bo temaşevana jî. Aniha tê gotin li gor li gor muerixên dîrokî dibêjin gotina Sûrî ji xor hatiye ev yek. Min bi xwe xwendiye. Lêgerînê ew bahisê Rûsî Dyakonov dibêjê dibê Misriya ji welatê Sûriye re digotin Bêladil Xorîn, welatê xoriyan. Paşê ev xor bûye sor. Wisa nazarîk wisa heye. Ta ku dibêjin Herodotus dibêje dibê Sûr bi xwe Sûrî ew bi xwe xor e. Û alî ji xwe Siryanî û Ereb Aşûrî jî nazarîk heye dibê û belkî Aşûrî bê Siryanî. Tê çawa gotinek ku esasê neke ne erebîya Sûrî tê bike erebî Sûrî erebî yanî di aliyê muradîfata de jî ti di di netewa ti bi hevdû ve girê didê yanî tu bêjî Sûriya erebî ma çawa çi yanî ne dîsê jî. Li gor ti li gor zimanê erebî ti werê gotina Sûrî mane tê tune yê di zimanê erebî de mane maneyê nade yanî gotina Sûrî li gor zimanê erebî. Gotinek ecemî ye yanî gotinek xerîb jî. Yani wek navê ew nerînek heye ew xwe dibêjin dibê Yûnaniya lê kiriye hinek wilo dibêjin. Hinek dibêjin hinek dibên ji gotina Aşûr hatiye. Hinek ji dibên ji gotina Siryan hatiye. Hinek te got meselen nefsa nerîna Herodotus hatiye. Ma wexta em bêjin Tê qala Tê bi tewek kê ereb yanî ne ne çêne. Nişkire yanî bikekî zê ji mijarê qenim dirke wexta hinek tên bêbextiya li Kurda dikin divê Kurd ji 1920 hatin vê dikê Kurd divê dekê tune bûn. Eceb ez ê pirsê bikim ino împeratoriya Mîtanî û împeratoriya Mîdî li ku bû? Mewqeyê wan li ku bû? Bera ji wan bipirsin. Mîtanî. Mîtan, Mîtan bizzat li ku bû yanî? Weşûkanî û Şerbola paytextê wan bûn. Împeratoriya Horî û Mîtanî mamoste di wê çaxê de di wê herêmê 2500 berî zayînê çar împeratoriya herî mezin di herêmê de hebûn. Ya Misrî bû, ya Hesîna bû, ya Aşûriya bû, ya împeratoriya Mîtanî Horî bûn. Di herêmê de. Û bila bipirsin sînorê wê diga Belê sînorê wê diga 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 Misrê, nêzîkî Misrê. Ji xwe hin gerê halet tezawû çêbû di navbera wa û Misriyan de. Belê hinkî em ji bajarê derket bes lê tişek gelekî giring bû ma ji temaşevana nexuya kirin. Em ê mamosta Hesen careke dî li teva gerim hinek xalek dî belkî giring hebûn di hundiriyê destûrî de. Mamosta ji xwe em li ku disekinîn ser jiwariya elwaqa siyasî di Sûriyê de. Yani bi rastî ger ku mirov wisa warê rewşa Sûriyê wisa ji vojrînê waqayekî siyasî mutemeyyiz e em bêjin sergihayî di hundirî rewşa Sûriyê de heye. Lê tiştê ku bala mirov ana rewşa herêma Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê deyn alîkî lê rewşa Sûriyê. Tu nabînî wisa tevgera siyasî tihsê wisa wek miriyekî lê hatiye, xulûxaviye, liv û tevger nîne. Belkî munezematê mujtema medenî belkî bêhtir ji wa dilivin. Gelo sedema vê yekê çi ye? Yani gereke çi were xwestin ji we li hemberî vê raganda destûrî, li hemberî vê binpêkirina ku hatî kirin ji aliyê mafên gelê Sûriyê? Me min got, min got ev Ev rewşa nû pêwîst dike û ferz dike li ser hemê pêkhatiyê Sûrî çi netew, çi dîn, çi SMB ji nû de xwe ava bike, ji nû de xîtaba xwe siyasî biguhere. Xwedî giravî berê ava kirîne. Hizbul Qewmî, Hizbul Îştîrakî, Hizba Şuî. Mamoste ew tebiî ne. Ev ehzabê teqlîdî hemû hilweşiya çû. Bi ketina bi ketina Sûrî re bi ketina Sûrî re ev ev partiyê berê hebûn ê go li layê din te anî ziman aliyê Sûrî ê go ê go bi Hizba Ba'th re cebhakê re bû bi navê îtîlafê xwe kirin û înşîqa kirin car de hemê çi kirin Bi hêza xwe yê zatî yanî bi quweta xwe yê zatî tu tu gav neavêtin, tu hereket nekirin, tu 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 av tu avayî nekirin. Tim îtîmada wan ser çi bû? Ser hêzê ji derve bû. Bi hêzê ji derve dixwestin sultê rakirin wan şûna sultê rûnên. Bi hatina Ehmed Şerî û Îslamiye wek ahna me got ew kir. Ev proje ew proje hemû binpê hat kirin. Ha. Ew partiyê teqlîdî, ew partiyê got gotin em em ê şûna Esed bigirin, zaten bi vê guhertinê ew jî diçir ji nû re ji bona miletê Sûrî giştî bi netewê xwe xîtabeke nû, partînê nû heta avakirineke nû yanî tenzîmê nû bên avakirin û got karibin em karibin Sûrî tebayî Tebayî Sûriyeke demokrat, bênavendî, hemî kes xwe tê bibîne, wek mamoste Hesen jî got, yanî navê Sûrî xweşik e. Ha, xweşik wê bi çi xweşik bibe? Wê bi rengê xwe xweşik bibe, ne tek reng. Belê, ana tu nabînî, ana ez ê wê pirsê birkî ji mamoste Hesen jî. Ana tu nabînî ku ev partiyên klasîkî ji xwe ana partiya komunîst berî Hizba Be's jî çêbû. Mana timî digotin digo Hizb Istiqlal yanî ew partiya serxwebûnê, ew partiya aheriya kadihîn e yan za çi ye. Û emrekî dirêj e belkî 80 salî vê partiya hecî bûye. Tu nabînê ku ji dema ku Hizba Be'es desthilata Sûriyê radestî xwe kiriye, ev partiya hanekî ji aliyê gel ve weke bêjî ke ke bingeha wayî cemahîrî. Çûne bûne partî tenê ê mekatiba bûn tenê îmtiyazat bûn tiştekî wisa. Yani ev e sebeba esas. Ez dixwazim tişkî li vir bêjim. Ji ber de çalak bûn ev partiya. Dixwazim vê de tişkî bêjim bi rastî jî miletê yani heme miletê pêkhatê em pêkhatê xweştir e. Heme pêkhatê Sûrî divê Ji vê tebeiyê û şuara tê klasîkê ê ji mekteba tê avêtin xilas bibe waqiekî feal jê ji hebûna gela ji nû de xwe ava bikin ku karibin berjewendiyê miletê xwe temsîl bikin. Ehzabê klasîkî ew ê kevn ê ku ser şuara tê du qutba rasmalî û îştîrakî yanî sosyalîst û û ew ê din xwe ava kir ew servedar xwe ava kirin û li ser û li ser wan herdu benadarû tên û û ew dikin nema. Bi rastî evaya çû bes a ême bêhtir li ser çalakkirina van partiya. Ev ji wariya gund bijin di hundiriyê partiyê Kurda dicen. Ana doh bi rastî min navê partiyekî dît di hundiriyê en kesê de cara yekem ez nav dixwazim vê jî xwe li ser bijin ana Rojavayê Kurdistanê Di hundiriyê weke dibêjî ev yenekê de weke dibêjî beşê ê di hundiriyê rêveberiya xweser de bi rastî 60 70 hel partî hene mirov wenda. Em dixwazin vir jî rexne bikin. Yani ême va ser li ser televîzyona we û bi giştî ciyê ciyê rexneyê ye. Yani ne bes e ji va partiyên Belê belê ciyê rexneyê her partî partî nane deh heb deh hebin. Ciyê rexneyê ye dibê ev partiyê me jî xwe vegerin. Ev jî xwe vegerin. Ême Kurdî jî em ji ê xeynî xwe dibêjin ême jî nav de. Ê me jî xwe vegerin, xîtaba xwe siyasî biguherînin, pêwendiyê xwe, eleqetê xwe biguherînin. Ber ê ê nêzîkî hev. Xwe û gel. Yani nêzîkî hev bin bibin yek. Yani xwe na na xwe xwe bi xwestekê gel re bikin yek. Heger ev partiyana ji nûv de xwe bi xwestekê gel re neke yek, ew ê ew ê gel wan derbas ke. Bi rastî bijareke pir giring. Bijareke fireh e. 2004 belkî tê bîra we. 2004. Belê. Gel. Di raperîna Qamişlo de. Belê. Gel gelek ev partiyana derbas kir şûna şûna partî pêşengiya gel bike gel pêşengiya partiya. Evaya evaya ku. Ev tecrûbake pir muhim îro jî car de tê xwestin. Heger xwe nuh neke ev gel wê pêşengiyê bike. Belê. Mamosta Hesen bi rastî ser vî mijarê nizan tu dixwazî biaxivî ser partiyê Kurd de gelek bûna we pirjimariya we ew ye bi rastî we cihê Mamosta Behram têr kir ava ya. Erê. Ê tamam mamosta. Aniha em ê bêjin tey xalekî giring heye di hundirê ragihanda Sûriyê de dibê ola dewletê dînê îslamî ye û ji xwe gotiniya fiqhê îslamî mesdar teşrî'a Ya vaya ka çawa çêbû? Ez ji xwe yanî pirsgirêka kerî mezin e. Taban ola reîsê dewletê ew di ragihandina destûrî de ne ola dewletê ola ew destpêkê wilo bû miswedan wilo bû bes welakin hat ola serokê dewletê ola serokê dewletê dînê Îslamî taban misilmantî dînkî pîroz li cem me gişa û em kurd misilman in yanî galibiyeta me misilman û em jî misilmana yî sine ne yanî ti pirsgirêk tune bes ev pirsgirêkek mezin e çawa wexta tu dibêjê ola serokê dewletê misilmantî lazim misilman be tu di vê dekê mafê Eqiliyê ê kêm di hundirê vî welatî de û ê pir jî di mafê her diya jî pêk dike. Hinek ku ji min re bêjin çima mafê ê ê pir yanî wek em bêjin sinna ana ew dibêjin em pir in. Em exlebî ne. Bes ala erd waqa ne wilo ye. Bes em ê werin ew exlebî ne. Teyb vê exlebiya sinnê rok ji riya hat û got xeyo em dixwazin serokê dewleta me yekî file be. Yekî Siryanî be. Li wê dekê li gor vê ragihandinê karê yekî file deyî û daxwaza miletê. Wê bê hilm, wê bê bê xewn ji bo yekî. Ji ber ku îcar em dibên heta mafê kesê pir jî yanî bi erebî dibêjin ekseriyê ew jî pêk dibe. Mesela a herî xetertir jî di nerîna min de inu Gotina el-fiqh el-îslamî. Fiqh el-îslamî mesder reîsî lit-teşrî. Yani ew tenê yî. Ew tenê mesder teşrî. Yê ka kujekî feqîh? E tamam. Em ê ana em ê ana werin. Em ê li waqi'ê xwe binarin û me li vî fiqhî binarin. Ev fiqh ev waqi'ê ana tê li ser ser erdê. Belê. Têne fizandin. Li nav Elewiya, li nav Dirziya û serî cê dibin û zarok tên kuştin û jin tên kuştin û mafê jinê ji xwe belkî di vê ragihandinê de wilo qal kirinê mafê jinê jî tune yî. Dirzî li vê dekê em tên dibên fiqhê îslamî. Fiqh çi yê? Fiqh inu li gor terîfa wê inu tiştêk di waqe de çê bibê tê çilo werê wî têxê û mêzîna mêzîna ehkamê fiqh ê tefsîlî ê berê hatine kitibandin. Li vê dekê li gor waqeê wan mezhebê wan mezhebê wan ew fiqhê ew îtîmadê ser dikin ala ardil waqe fiqhê İbn Teymiyeyê. İbn Teymiye jî wexta gitê dakeve nerîna wî nerîna wî em ê bînin bi tîcahê Elewiya Elewiya nabîne Bisilman rast Elewiya malê wan û kesê wan gişî ne a dirziya xerabtir e. Cem İbn Teymiye xerabtir e a dirziya. Li dirziya divê dirzî lazim nemînin. Li ser erdê nemînin, bên kuştin, nefî bibin, inha bibin. Ji bo vî ya wî cihê metirsiyê yî. Û ji xwe Kurd jî heybe ne rok dinê wê were. Kurd jî wê bê evna îbadel narin Newrozê agir pê dixin ew jî îbadel narin. Mamostê Delal do bû li Hema, Hema marûfê in û ixwanên û sinnenê û muteşedidin dînê Xwedê. Wan û van kesana şer kir di hundirê camiyê de. Got hûn nizanin li mêşkin. Yanî ji wan dibêjin hûn ne Misilman in. Yani her yek gotina gotina herî asasî berê meselen ji mer digo walla înfîsalî ana demekê digon min des ana tu kafir î eser gotin tu kafir î qediya çû li gor fiqe. Evaya jî cîkî yanî a didwa A çara, Inu tê vedigerê binûdê xalê vî destûrî. Mamoste dem nema ez dixwazim pirseke dî ji te bikim pirseke pir giring e ser mesela ana bibêjin ku Xwedê neke em naxwazin ev tiştê çê bê lê go çê bû. Ji ber yanî evê gol reşemê rûniştî ne cê wê bawerî ne. Ku van kesan Kurd qebûl nekirin. Destûrê de Kurd nedanî. Yanî em bêjin wek hereka siyasî Kurdî, Kurdistanî, em bêjin wek rêveberiya Xweser, wek hêza Sûriya Demokratî bêhtirîn şiwa tê xistin. Ji xwe niha min li benda kongrekî netewî Kurdî ne ku tê de lefakirina Kurdî û rêkirîziya Kurdî were rakandin. Çi tê xwestin di aliyê zagonî de ku karibin mafê Kurda were çespandin di hundirê dewleta Sûriyê de. Nerîna min ê ev tiştek tu dibêjê inşallah nabijî û muteweqe bibijî yani li gor tiştê ser axê dibê a çê bibe li vê dekê em êmê di nerîna min de li ser axê û halê hazir rêveberiya xwe ser li cem me yî rêveberiya xwe ser tişkî wê kêm tune yî ji alî muesesat, ji alî sînorî, ji alî ji alî meselê ê ê parastinê, parastina rewa, ji alî yanî hemû muesesatê me em nabêjin fûl in bes hene û baş in. Di vê de ê min di nerîna min de wê çaxê Gerek teherrukek diplomasî çê bê ser Tamam ê me mustenedê me mustenedê me ê zagonî el-i'lan el-alemî li huquq el-insan jir dibêjin. Dê xalkî asasî dihatî taban xalê 12 kî xweşiknayê bîra me innu her gelek gel ji mafê wî yê mafê çarenûs û heq teqrîr mesîr çarenûsiya xwe û heq teqrîr mesîr bike. Li vê dekê îca wê ji me bê xwestin wek Kurd bi taybet wek yanî kesayetê rêveberiya xweser birayê me Ereb, birayê me Siryan, birayê me Fille li vê dekê wê çaxê karkî dîplomasî ser mistewa dewleta ser mistewa dewlet duwelî dostê me duwelî kar bibe ji wana bê îhtîram. Mamosta Hasan bi rastî dem nema. Mamosta Behram dem Xulekek tenê tere. Divê te hemû ramanê xwe hizrê xwe divê xulekê de ji me re belê. Ji bo ji bo misogerkirina belê mafê Kurda. Di destûrê ê got dema pêş li Sûrî daim çê bibe û roja îro jî ev e'lan bi binpê bibe, dibê tewafiq hebe di orta hemê pêkhatiyê miletê Sûrî û ser esasê wê tewafiqê mebade yanî xalê girîng ê got destûr nikaribe biguhere. Ji bi erebî jê dibêjin mebade ma fewqa destûr ev jî boyî şêwakî di gelek destûrê alemê de hene an jî nav gelek mileta de hene. Ew dest yanî sibê sibê hizbek her sultê bigire ji xwe re perleman kom bike û ew bikin nabe. Hêza te nebe, nabe. Hêza te nebe kes nikare kes tewafiqê jî bi te re nake. Ji bo veya ji bo veya wek em Kurd îro ro Pirsa te ji mamoste Hesen pirsî te got heger îtiraf bi me nekirin em hêzek me heye ev hêz di dinyayê de hatî naskirin hêzek li hemberî an munezamake tundera û xwînmij xerab di dinyayê de DAIŞ şer kiriye û ser ketiye û gelek hevalbendiyê wê ê navnetewî hene. Ha ev dihêlê Em weke Kurd em li dora vê hêzê kom bibin, vê hêzê ez xwe esas bigirin, bi ne bi peyv, bi rastî jî em heme çekdarê wê bin. Çi di aliyê siyasî, di aliyê piştgiriyê wê bin. Wek parêzer em bibêjin gerek Heta em parêzer jî em parêzerê wê bin. Ha em vaya pêş bixin ku em karibin misogeriya xwe ew bikin û nav xweyî jî di nav xweyî de em weke Kurd Em îdi ji bercewendiyatê hizbîtî derkevin, em vegerin bercewendiyatê gelê Kurd û li ser wî esasî çande şandê me yê ê ji derve û ê diwelî û ê eqlîmî em karibin hemû ji têxin xizmeta bercewendiyê miletê Kurd û azadiya vî miletî. Heger em vê nekin wê carek din dîrok ew ê bi ser me re biqulpe, wê gelê me nehletê li me bîne. Mamosta Mihemed Elî Ferhan parêzer ez gelekî dilxweş bûm û spasiya dikim bi beşdariya te xelekê de bi rastî dem nema. Mamosta û parêzer Hesen Misto gelek spas ji bo te jî mamosta ji bo tu beşdarî vê xelekê. Spas ji xwe re û kêfxweş bûm hatina xwe yî bide. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayî bi dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mihîvana din bimînin di xêr û xweşiyê de. Sêr.